Karagöz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê min Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Siyê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla em vê weşane heye zindî dikin li mizgeftê. Em ê hinek hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotinê wî yê hêja ê zêrîn em ê bi bîr bênin û di vê navberê de gelî temaşevana eger pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe jî bipirsin. Heke em zanibin em ê bersivên, heke em nizanibin em ê bê em nizanin. Belê. Û dîsa gelî temaşevana em ji we dixwazin xwişk û birayên hêja hûn li vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Bila ew jî pê agahdar û xeberdar bibin, Xuda xêra we jê binivîsêne. Belê. Kes heye? Belê şêra. Belê şêra. Belê belê şêra. Pêxemberê Xuda Resûlullahê sallallahu aleyh we sellem di hedîseke xwe ya pîroz de wiha kerem dike, Divê kesê ku bixwaze ji agirê cehenemê were dûrxistin û têkeve ceneta Rabbê xwe de bila mirin bi ser de were, wexta ku mirin bi ser de hat bila baweriya wî bi Xuda û roja qiyametê hebe. Yanî di ber mirinê de Di vî kêlîka baweriya bi vî şiklî de bila mirina wî werê. Heger di ber mirinê de îmana wî bi Xuda û bi roja qiyametê hebe ku wê piştî mirinê saxbûn heye, wê hene huzûra Xudê yan cennet e yan cehneme ye, însanê ku baweriya wî bi vê hebe înşellah ev ê ji agir dûr bikeve û wê here cennetê. Heke na, însanê ku baweriya wî bi Xuda, bi roja qiyametê û bi qanûnê Xuda û bi dînê Xuda û bi pêxemberê Xuda û bi kitaba Xuda nebe, ev însan Wê herê cehenemê û ji cenetê dûr e. Û bila ev însan bê çi dixwazê werê bi serê wî de eyn wî tiştê. Tiştê ku ji xwe re dixwazê bila li însanan jî bike. Tişta ku ji xwe re naxwazê bila bi hevalê xwe jî neke. Naxwe heta ku li axiretê, roja qiyametê, di alema axiretê de rehma Xwedê lê werê kirin, ev însan divê ku îmana wî baweriya wî bi Xweda hebe. Heke ku îman û bawerî nebe ev însan çiqayî qencî bê li dinyayê qencî kiribin jî ew qenciyê wî li axiretê feyde nakin. Gelek cara ji milet em dibihîzin divê ev kafirê henê qenc a, vî kafirê henê zaf qencî kiriye divê divê ku kafir jî qenciyê bikin. Qey kafir qenciyê ji binî nakin. Yanî qenciya bi vî şiklî dikin. Yanî qencîke ku li hevalê xwe dev û cîranê xwe li însana bikin. Lê qenciya mezin ew e ku Rabbê xwe nas bikin. Îmanê bi Rabbê xwe, bi Xaliqê xwe ê ku wan çêkiriya û rizqê wan didê wan û wan sax dikê wa dimirênê gava vî Xaliqê xwe nas nekê, çi qenciyê dî bikê li axiretê fêde nakê. Divê ku îmana wî hebê. A êdî ji ber ku çend qenciyê wî li dinyayê li însana qewimîna, merhemet û şefqetek li heywanekî li însanekî kiriye dibê wela cihê wî cennet a. Yaw tu şikîsî Xwedê Teala tu çawa cenneta ku Xwedê dibê ez nadime kafira ê ku înkara min bikin tu dibê cihê wî cennet a. Li axiretê ti xêr jê re nîna. Hal vê dinyayê heqê qenciya wî divê ku Xwedê bidiyê de. Rizqê wî ferehtir bike, nexweşîn û belana ser bidê alîkî, bedena wî saxlem bike, divê ku li vê dinyayê Xwedê heqê qenciya wî bidê de. Lê li axiretê qencî jê re nîna. Lewra di gelek ayetê Quranê de divê Ellezîne amenû, wanê ku îman anîne, we amîlû-salîhat. Ewil îman, peyr emelê salîh. Emelê salih çi ye? Çi qat tiştê ku Xwedê û Pêxember pê razî ye. Belê. Naxwe serê her tiştî îman e. Însanekî ku baweriya wî bi Xweda nebe, ev însan li axiretê tiştek jê re nîne. Û dîsa hedîseke Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha kerem dike, Divê ne helal e ji şexsekî misilman re ku ji birayê xwe bixeydê zêdê sê roja. Yanî misliman ji mislimanî zêdê sê roja jê xeydandî bimênê an ji heve xeyîdî bin. Û bi hev re neştexilin ne helal e ji we re. Ha dilê we jê ma, normal e, însan dilê we jê dimînê. Heta sê roja bêhna we teng e bi hev re neştexilin ev zirara wê nîne. Lê ser sê roja êdî heram e. Yek, evane neqayî we hevdu werin ew berê xwe bidê wî yalê ev berê xwe bidê bizîvirînê. Berê xwe ji hev bizîvirênin. Ev ne qencê we, ne helal e ku wilo bikin. Qencê we ew e ê ku ewil dest selamê bikê. An de hev jev xeyrî ne. Kî ewil werê bê Esselamu aleykum ştexaliyê dest pê bike û wê xeyrê bi dawî bike, qencê we ev e. Xêra mezin ewil ji wî re. Kî ewil dest pê bike selamê vegerê, selamê bide xêra mezin ji wî re ya. Ha gote îdî hevalê wî Got Eleykumselam, selama wî lê vegerand û ew xeyr bi dawî kir, ji xwe ji wî re jî xêr heye. Heke na, ew pê gunehkar dibe. Ev pê re diştexilê, wî guneh stû xwe derxist, ev êdî çiqa pê re neştexilê jî êdî guneh dibîne stûyê wî tenê. Lê wextê ku her du jî bi hev re neştexilin, her du jî gunehkar dibin. Ha êdî xeyda ma bila ne li ser tiştekî pûç ê dunyewî bê. Ez îro çima min got ka qebrê xwe, ka bêra xwe, ka erebûka xwe, ka pensa, îş îhtiyacîkek. Ez çûm mala cîranê xwe min got ka bide, neda. Hebû neda yan ji binî nebû, neda. Ez dilê xwe negirim, ez xwe nexeydênim. Ser wilo ez xwe nexeydênim. Xeyda me ji bo çi ya? A ji ber ser tiştê halo ye. Heger menfîeta me yê dunyewî li hev hebe em ê heja du bikin. Menfîeta me yê dunyewî ji hev re tune bê em îşê hevdu dunyewî neqedên em ê ji hev bixeydin. Ev hejêkirin û ev xeyd ne ji bo Xwedê. Divê hejêkirina me jî ji bo Xwedê bê û xeyda me jî ji bo Xwedê bê. Ji xwe însanê ku hejêkirina wan ji bo Xweda bê ew jî di bin roja qiyametê di bin sa arşê Xweda de ne. Pirsene. Mele Seyda. Abdurrahman Başa gotiye Seyda kadınlarda sünnet olma durumu var mı? Varsa o da erkeklerdeki gibi zorunlu mu ya da İslam'dan önce de farz mıydı? Vêga ana vêya ku em navê wê nabê sünnet. Navê wê ne sünnet e. Yanî ji milet wê ku dê ev sünnet e yanî bikê jî dibê nekê jî dibê. Mana sunnet ne weke va sunnetê li mêjê ku em dikin birît ferz hene û sunnet hene. Çar rekat mêja nîvro ferz a. Beriya wê çar rekatê sunnet piştî wê jî du rekat sunnet ewana çi ne sunnet in. Yanî tu bikê jî dibê tu nekê jî dibê. Êdî ev sunnetkirina ku mesela em misliman zarokê xwe sunnet dikin ev ya Ne ku mane yanî sunnet e, bikê jî dibê nekê jî dibê ye. Sunnet mane yanî rêçka pêxembera ya. Rêya hemû pêxembera ya. Ji bavê me Adem yanî ji bavê me Îbrahîm ev sunnet dest pê kiriya. Xwedê Teala li wî û jê şûnde li hemû pêxembera û mislimanan pê daye kirin. Ha êdî sunneta pîreka jî hedîs ne ku di derheqê wê de hene Ya pîreka jî behs dike, ha divê ku li nav me nebû bê adet, divê ku li nav me nebû bê adet, ew tiştekî dî ya, lê belê Pêxemberê aleyhîselatu weselam hedîsên derheqê wê de hedîsine hene. Heta li hinek mezheba dibê ya pîreka jî ferz e. Lê belê ev adet zû de ji nav me rabûya, îdî ana ji hinek însanan re wilo ecêb tê, xerîb tê, çawa pîrek dê wene sinetkirin. Lê belê welatê ana ê ku pîreka sinet dikin ew jî hene. Ha îdî me dev ji vê sinetê, me ji dev ji vê şopê qeraya. Hedîseke Pêxember aleyhîselatu weselam wela ti çi dereca, dereca wê ana nizanim û li ku dirê nayê bîra min jî. Lê hedîseke Pêxember aleyhîselatu weselam heye, di wextê Pêxember de pîrekek hebû ev îş. Pîrek bû sineta pîreka dikir. Pêxember aleyhisselam talîmatê diyê da. Navê wê Ummu Atiye ye. Weke a tiştê bîran Ummu Atiye ye. Jê dibêje dibê bi vî şiklî, bi vî hawayî. Yanî şekil jî didê Pêxember aleyhisselam talîmatê jî didiyê da. Ê bi tê bi vî hawayî tê sineta pîreka jî tê bikê belê heye. Yanî belkî strhê hineka çêbibin. Yaw çawa pîrek têne sinetkirin? Ma îdî em ê li gorî kê bi zewqa însana çin? Ser xatirê ku însan tepkiyê nedin û îhtîrazê îslamê nekin îdî em tiştê îslamê ji wan veşêrin. Îslam ne li gorî kê û zewqa hinek însana hatiye. Însan, îslam dînê Xuda ye. Ji pêxemberê xwe re çi gotibê ew e yanî. Belê. Bi berferehî derheqê vê de halê hazir ji ber ku hedîs ew li ber destê min nîn ez berferehî hew karim ez bêjim. Yanî bi kinîtî derheqê vê de zanebûn ev e. Belê divê ku gelek tiştê kêmayî jî mabin tê de hene. Êdî di kîtaba de bi dûdirêj. Ancak holê mêzinê. Hadis pirsin diya? Walla gumgum gotiya navbira nimêja mexribê û ya îşayê dibê çiqas bê. Ha. Ji ber çi pirsî? Ya bi rastî navbera mexribê û îşayê di mezhebê me Şafiiya de du qewl hene. Qewlek jê dibê bi qasî ku piştî ku roj çû ava bi qasî ku yek destnimêjekê bigirê. Û cilê xwe li xwe ke û azanekê bidê û qametekê bike û pênc rik'et nimêj bike. Sîye ferz û duwe sinet. Yanî bi qasî bê li va tişta çend deqe diçe, mesela bila 15 deqe bin, bila 20 deqe bin. Naxwe piştî ku roj çû ava wextê mexribê yanî bi miqdarê ku tu va tişta karibê bikî. 15 20 deqe. Lê qewlekî dî heye ku dibê heta ku şefeqa sor piştî ku roj çê ava li roavayê sorayîkek dimênê heta ku ew sorayî herê winda bibê. Ê ev jî dike saetek û deh deqe saetek û çarêkek çê dike yanî navbera mexrib û eşayê saetek ana êdî em xwe bi wê qewlî digirin û ya bêhtir tê şixulandin jî ev e. Belê. Dîsa Allahu alem Xwedê çêtir dizanê. Kesê ku mudafaa namûsa birayê xwe bike, qedr û qîmet û şerefa wî bike, yanî serê serre werê wê Xwe Teala roja qiyametê rûyê wî ji agir dûr bike. Yanî nakeve êgir de. Çawa mesela min hal vê civatê ne. Hevalekî me yê gonel bira ez henekê xwe pê dikim. Edeb tabê ji me de. Wî di vê civatê de bêqîmet dikim. Henekê xwe pê dikim. Wî rezîl dikim û yek ji we rabê wî mudafaa bike, wî biparêze û sere werê nehêlê ku ez zimandirêjayiyê lê bikim û dev bavê ji me de roja qiyametê ew însan wê Xwe Teala wecihê wî ji agir dûr bike. Yanî tiştê ku pê qedir bê, namûs, şerefa wî, qedr û qîmetê wî, yanî çi tiştê ku xurûra wî pê bişkênê ku muhafaza bike û guhdarê wî bê înşallah Xwe Teala yê wî ji agirê cehenemê muhafaza bike. Çi dibê bila dibe. Namûsa û ku em dizanin bê û nav û deng û henek û qedr û qîmet dibê ferq nake. Ema ku muhafaza bike înşallah xêreke mezin jê re heye. Belê. Meresê de divê şertê cenabetiyê çend in û cenabetiyê de em hokarê çi bike û em hokarê çi neke. Vêga heta ku cenabetî ewil kam bêjin cenabetî bi çi hawayî çê dibe? Însan bi çi hawayî dibe bi cenabet dibe? Yek. Şiştin, Şiştina zilamekî pîrekekê bi çi awayî ferz dibe? Yek. Heger bimire, çi zilam bimire çi pîrek bimire divê were şiştin. Ev yek. Ya diduwa bi hatina meniyê, çi zilamê çi pîrek bê, menî hat bi çi hawayî bê bila bibe. Di xew de meniya wî werê, Bi xwesteka xwe meniya xwe derxê û êdî ji xwe em vê jî bêjin, însanê ku bi xwesteka xwe meniya xwe derxê pê gunehkar dibe, ev jî zina ye, texlîtekî zina ye, guneh e. Û çi bi têkiliya cinsî navbera jin û mêr de menî werê bi çi hawayî bê ferq nake. Hema ku menî hat bi çi hawayî bê bila ji ber xwe ve werê, î di xew de bê werê, î şiyar bê werê, bi çi hawayî menî tê bila werê, şiştin cenabetî wacib dibe û yek jê jî ku hema têkiliya cinsî navbera jin û mêr de çêbû yanî welo menî nazil nebe jî gava jin û mêr têkiliya cinsî eleqeya cinsî bi hev re kirin welo menî nazil nebe jî ev jin ev mêr her du jî divê ku xwe bişon her du jî cenabet dibin û şiştin her duan jî dikeve. Êdî piştî ku şiştin ferz bû, şertê cenabetiyê çi ne? Yek, niyeta xwe bênî. Ez bi niyet im cenabetiyê ser xwe hilênim. Ez bi niyet im bêdestmêjiya mezin ser xwe rakim. Ez bi niyet im ferza guslê hilênim. Yanî hema kîjanî ji va dibêjê çê dibe yanî kîjan ji va niyeta bênê ferq tune û avê bi laşê xwe hemûyî de bike yek mûyê ziwa yek devera ziwa jî nemênê ava Şertê cenabetiya wî re. Êdî bi ewil bi kîjan anî dest pê bikê, em sinetê wê filan nabêjin, em ferzê wê. Niyetê bênê, ez bi niyetim cenabetiya xwe ser xwe rakim. Ez bi niyet im gusla xwe ser xwe hilênim, ez bi niyet im bêdestmêjiya mezin ser xwe hilênim, hema bi kîjanî ji va bêjê çê dibê û laşê xwe hemûkî şil bike, avê pê de biherikênê û hege necaset ser bedena wî hebin wê necasetê bidê alîkî û de go wextê ku necaset nebe ji xwe nîna û devera ku lê neêmine laşê xwe baş bifikênê ku şibha wî çênebe ku devereke ziwa maye û temam. Bi çi awayî çê dibê Û yê pîreka, şiştina pîreka êdî wextê ku bikeve heyza yan nîfasa de, sê xwînê pîrekê hene, heyz, nîfas û xwîna nexweşiyê. Di heyz û nîfasa de wekava ya xwîna heyzê ewa ku adetî serê heyvekê carekê ku dibînê, di êdî ya rojeka ya şeş heft roj in ya jî 15 roj in bi wî hawayî berdewam dike, divê ku ji panzdeha neborî. Pîreka ku ji 15 roja zêdetir xwîn dît bila zanibê ewa ser panzdeha re ne xwîna adetê ye, ew xwîna nexweşiyê ye. Bila tevlî wê xwînê li mêja xwe bila bike. Û di navbera du heyza de jî îlle divê ku hin ji hindikayî ve 15 roja ew pîrek paqij bimênê. Pîreka ku di bin panzdeha re paqijiyê bibînê, hê 15 roj îsreheta wê neqediyaye û 13 roj derbas bûna ev 13 roje îsrehet dike, Xwîna wê qut bûye û paqij bûye û roja sêzdeh çardeh dîse dît em ê bê filan kes ew ne xwîna heyzê ye ew xwîna nexweşiyê ye em ê bê tevlî wê berdewam bike. Ji hindikayî ve her gere 15 roj bila hebe. Eleqeya cinsî tê de girtî sê de di adeta. Ha û di adeta de belê di adeta de pîreka ku di heyza de bê û di nîfasê de bê nîfas ewa ku piştî zaroka xwe dibênê û diwelidê ew xwîn goştê ji vê dibê xwîna nîfasê. Di vê her du xwîna di xwîna adetê ya nîfasa de jin û mêr nikarin têkiliya cinsî, eleqeya cinsî bi hev re heram e û navbera kabok û navikê jî ji xeynî eleqeya cinsî ku zilam destê xwe bide navbera kabok û navika pîrekê, pêbilîzê dest bide wan dira heram e. Lewra însanên ku li dora ziyanekê, li dora sêncekê herê werê îlla wê kevê nava sêncê de, wê kevê nava ziyanê de. Ji ber ku têkiliya cinsî çênebê navbera kabokê û navikê heram a. Ew pîrek di kêlîka heyza de li mêj nake, rojî nagire, Quranê naxwînê, naçe mizgeftê. Li berê ji xeynî Quranê hemû tiştê dî karê bixwînê. Mevlûdê bixwînê, eqîda îmanê bixwînê, selewata bidê, zikir bidê, la îlahe îllallah, tesbîhata çi dibêjê karê bêjê. Ha ji bo xwarinê Ê xwarinekê bixwe bê Bismillah Rahman Rahîm, avê vexwe bê Bismillah Rahman Rahîm. Erê ev ayeteke Quranê ye lê ji bo teberukê serê xwarinê û vexwarinê û cilekê li xwe ke bê Bismillah Rahman Rahîm, îşekî bike bê Bismillah Rahman Rahîm ew zirar nake. Û lê wextê ku pîrek di heyza de bê û dersa Quranê dibînê yan dersê didê hinekan ji ber heyzê bila nebê wela ez dersê nabêjim yan dersê naxwênim ji bo dersdainê û ji bo derssainê jî dersstandin û dersdainê jî karê Bêje û zilamê ku bi cenabet bê, zilamê ku bi cenabet bê li mêj nake, rû li mêj nake, nikare destê xwe bidê Quranê û nikare Quranê bixwênê û nikare bikeve mizgeftê de. Camî jî çênabê. Lê ku wî bê dest li mêj bê, kare Quranê bixwênê lê bi şertê ku destê xwe nedê de. Ez bere bixwênê yan yek jê re veke û lê mêzênê destê xwe nedê de. Bi vî hawayî çê dibê. Û xwîna nexweşiyê a pîrekê me got, xwîna nexweşiya tê de li mêja xwe jî bike û rojiya xwe jî wê bigire. Lê bi her du xwînê dî li mêj rojî û Quranê wan naxwînê. Belê. Seyda besmele ile kesilmeyen hayvanların eti haram İslam'a göre ama bu aldığımız etlerin besmele ile kesildiğini bilmiyoruz ve doğruluğundan emin değiliz. Bu konuda sanırsam ayet var. Yanlış hatırlamıyorsam doğruluğundan emin olmadığım şeyi yapmayın diye bir ayet ya da hadis var. Tam emin değilim Seyda, şimdi emin olmadan bu etleri tüketiyoruz, bu doğru mu? Belê. Ana Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê heywana ku xwînî navê Xwedê li ser werê gotin, Bîsmîllah. Navê Allah li ser werê gotin, li ser navê Allah werê gurandin û xwînê biherikênê gotiye goştê wê bixwin. Ha êdî vanê ku niha va mirîşkê hazir. Li ser wa dinivîsênê dibê wek Quranê Îslamê tê gurandin. Em nizanin. Ê tiştekî ku em çavê xwe nebînin, em pê nizanibin tê xwarin, helal e. Ha yeqînî tu zanibê yekî ku di wê şirketê de, di wê fabrîqê de şixulî bê û ji Quranê Îslamê fêm dike û di wê fabrîqê de şixuliya, di wê şirketê de şixuliya û dibînê ku çilo têne gurandin, ha ewî dîtiye bi çavê xwe. Zanê ku ne li gorî Îslamê têne gurandin ji wî re heram, gere nexwe. Lê yekî ku nedîtibê jê re ne heram e. Nizanî kaxiz bêjê dibê li serê dinivîsênê dibê wek quralê îslamê tê gurandin ê naxwe ji me re helal e kêr tê. Tiştekî ku yeqînî em nizanibin tiştekî ku yeqînî em nizanibin em nikarin bê heram e. Yeqînî gere dizanibê ku vaya heram e hingî tê xwe jê dûr bikê. Belê. Awa ku ayet dibêje tişta ku yeqînî tu pê nizanî ew tiştek meseleke dê dibê wela teqfu ma leyse leke bîhî ilmun. Tiştê ku ilmê te pê nîne li ser nesekine. Yan tu yeqînî nizanî tiştekî nebê helal e yan heram e. Nebê hal û vî filan kes kiriye yan nekiriye. Ya tu yeqînî nizanî, te bi çavan nedîte, te bi guhan nebihîstiye. Hayîdê eyn ev mesele. Em bi yeqînî nizanin ku ev mirîşk wek îslamê têne gurandin an ne. Xwediyê wan jî dibêje em wek îslamê digurênin. Em ê bawer bikin. Eynen di vê derheqê de wextekî ku Etara ji Şamê penîr tanî, êdî miletê Medînê û Mekkê wa got ji xwe re ê welatê Erebistanê diçûn ji xwe re ji welatê Şamê wa penîr tanî, êdî digot eyarê sada. Got vî penîrî dikin eyarê sada û tênin, di eyarê sa de çêdikin yan ji firşikê sa çêdikin wî penîrî. Wilo dihate gotin yanî kesî bi çavan nedîtibû Pêxember aleyhisselatu vesselam got ka wî penîrî bêrin ez jê bikim yanî Pêxember aleyhisselatu vesselam jê xwar ji bo ku kesî bi çavan nedîtiya em nizanin. Lê belê bi rastî em nabê heram a lê zaf zerara va tiştê hazir heye yanî ji bedenê re ne zaf saliqê ne. Saliqa însanî re feyda wanî ne hema çiqas ne mecbûrî bê hûn nexwin. Bo xwe jê dûr çêtir. Seyda şertê nîkahê çend in? Nîkah çawa tê kirin û li ser telefonê ma nîkah dibe? Yanî bi goruntilî we ya xwe wekî dî xwe bigerî. Ya bi vî hawayî şertê nîkahê 5 in. Divê ku bûk û zava hebin, jin û mêr ev dido, bûk û zava. Û weliyê keçikê, bavê keçikê, bavê keçikê ne hazir bê, birayê wê mezin, kalê wê filan ew in. Û du heb şahid lazim in û ew sîxa ku mesela bavê keçikê bê min keça xwe te nîkah min tezwîc kir, ew jê bê min ji xwe re qebûl kir keça nîkaha keça te filan kes înkah û tezwîc kir ha ev e. Bavê keçikê bêjê min keça xwe enkah li te îbnetî filan kes min keça xwe ya Fatimê li te înkah û tezwîc kir. Min da te bi jinanî. Ew jê bê min qebûl kir ji xwe re nîkah înkah û tezwîca keça te ya Fatîma. Yanî bavê keçikê vê gotinê bêjê, ew zava jî qebûl bike, bê min qebûl kir û du şahid wê dirê bin, mehra wê jî me li ser hiqasî birî, berî nîkah ev e, çê dibê. Û li ser telefonê, ya û yeqînî em zanin, em ê telefon bikin. Wekaleta bav, bav wê bi telefonê izinê bidê me. Em şek û şiba me nîne, ku em zanin ku ew e bavê wê. Yanî hîle û pîle di vî îşî de nîne. Mesela revandinek bê, filanek bê. Belkî yekî keç revandiye û hatiye, heja bav jê nîne bi qestî telefonî yekî dikin dibê ez bavê wê me min izina wê de. Ez bavê wê nas nakim. Ez filan nas nakim û şek û şiba min ji van însana hebe hingî çênabe. Lê wextê ku yeqînî em zanibin bavê wê kî ye, çi kesek a û hîle û pîle di vî îşî de nîne bi telefonê Wekaletê bidê me em karin keça wî bêm nîkah bikin. Min kirî wekîlê xwe got keça min filan kesê li filan kesê kurê filan kes nîkah û tezwîc bikê. Ez ji ezê min tu kirî wekîlê xwe min wekaleta te qebûl kir got ez keça te filan kes li kurê filan kes filan kesê kurê filan kes ez ê nîkah û tezwîc bikim. Ha li ser îdî vêya got hevdû dibînin. Ha got hevdû dibînin. Wextê got hîle û pîle di vî îşî de nebin. Mesela belkî hîle ne va îşa hene. Ha got em zanibin yeqînîya hîle û pîle tê de nebê çê dibê. Lê wextê got hîleke va vîdyoa jî hebê karê ne ew a lê bi şiklekî bikê ku mobê qey ew a. Çê bikê bi kêr neyê. Wextê got yeqîniyet tê de hebê ku em zanibin bavê keçikê ya hingî çê dibê. Hocam çay satıyorum. Bazı çaylar mesela 900 gram geliyor, bazıları da 800 gram. Bazılarında da bardak çıkıyor. Birisi geliyor diyor mesela bana bir kilo çay ver. Acaba haram mı, helal mı? Belê. Ya vêga ka kêlokek çi ya? Mana kêlokek çi ya ana di urfê de meşhûrê bi çi ya? Yanî ti kêlweka ev kêlwê çayê wan bê kêloka heta ev tiştê dikane hemû a. Teneka bacanê bê teneka tawaşî bê asa bê yanî çi bê bila bibê xiram bi xiram zetim nake kêm tişt wilo xiramê wê a safî ne. Yanî bi texmînî got bê ev qotîka ha sene ev qotîka mîntaqê ev qotîka a bacanê bê du kêlo ne. 5 kêlo ne. Yanî. Belkî 400 500 gram jê kêm e jî lê bûlo 5 kêlotîtî meşhûr e. Dibê ev a kêlokek ça ye. Ha bû meşhûrê dibê ev kêlokek e. Ê her kes zanê yanî ya 100 gram ya 200 gram jê kêm e. Lê belê jê re dibêjin çi? Dibê kêlokek. Ê ev ya tiştekî urfî ye û her kes pê zanê. Ka kêlokek ça bide min? Ha awa ku di pakêtka xwe de û navê wê kêlokek a, ha 100 gramek jê kêm e jî zira nake. Lê wextê ku bê ha hinek hene marqe nin, şirket nin, hinek teqlîtê çayê hene gram bi gram, milîm milîm a dagirtîne û hinek jî hene kêm in. Hinek ewilo jî hene, hinek ewilo jî hene. Îdî ez hatime dikanê min got ka ya kêlokê bide min. Tirabê a ku 800 gram e tu bidê min çê nebû. Ji min re bêje bê filan safî ke bê ha ev ya 200 gram ya ez 200 gram jê kêm e ev 800 gram e û ev jî tam 1000 gram e kêloke bi timametî ya kêmayî tê de nîna. Lazim e ji min re were gotin. Gava newê gotin ev bêqê kêlwa bê kêmayî ye û te jî te 100 gramê kêm te da min hingî guneh e kêr nayê. Lê wextê ku piyase hemû wilo ye Tu pakêtê hezar gram nînin. Hemû îla ya 100 gram ji wa kêm e ya 200 gram ji wa kêm e. Her kes bi vî tiştî zanê te jî te got ka kêlokê ez jî wê didim te yanî. Navê wê kêlok e. Erê 800 gram e lê navê wê kêloyek e. Ew jî zanê ku îlah jê kêm e. Ew zirar nake yanî. Belê seyda. Erê. Kare hedîsekê bixwîne seyda. Belê. Seyda em ji karin pirsekê bikin. Belê pirsê xwe jî hatin em jî pirsê. Seyda hingî te got ya te got yekî got mesela yekî birovênî û mesela ez ne bavê wî nîn bê nehrayê qebûl nabe. Vêga na. Mesela bo yekî birovênî û herê direke dî wisa nîkah. Çê nabê dizanê îşekî seqet e. Yanî bi qulpeke zeîf dibê mezhebê Îmamê Henîfî. Dibê mezhebê Îmamê Henîfî de em ê li ser mezhebê Îmamê Henîfî çêkin ha û xeletiyek e. Ya Mezhebê Henîfî de newê ew jî bi izna bav şert e. Îmamê Henîfî tenê wî tenê wilo gotiye. Feqihê wî, alimê mezhebê wî hemû wilo negotiye. Wî tenê û pey re dibê qey ne xelet bim ew jî ji vê ewka xwe vegeriyaye. Yanî iz bê izna weliyê keçikê nîkah nabe. Ne got îdî mecbûr kes nîne. Tu kes nîne weliyê wê hingî hakimê îslamê ye yê wê nîkah bike yan wate ku îdî ew jî tune bê dewleta îslamê nîne îdî hingî bila em ê iznê wekaletê ew bi xwe wê iznê bidê. Dîsa ew nikanê xwe mehr bike min xwe li te mehr kir wê yekî bike wekîlê xwe min izna te da ku tu nîkaha min li filan keso bike wate ku zeh mecbûrî jî bê. Ev belî sûreke mesela wilo xwe zeh hevdu direvênin û diçû mesela bavê wî sax e, cayê jî sax e, birayê jî sax e. Ew bê izna wê direvênin. Na îşekî seqet e. Divê ku mûnekî. Ku izna bav nebê mûnekî. Izna bav nebê mûnekî. Îşekî seqet e ne îşê zaroka ye. Pirsê we hebe min jî karin bikin. Sêde dê doxtê goxtê pêre hingî tê qeza dikê mêja wan wa pişt re mecbûr wa çika qeza bikê. Belê heçî li mêjin wê li mêjê xwe qeza bikê lê rojiyê xwe na na li mêja qeza nakê wê rojiyê qeza bikê. Erê li mêjê qeza nakê li wê rojiyê qeza bikê. Erê. Şans kêm e. Rast e. 5% me eyna şans birin? Na bire wala. Em vê pakêta kuma ne. Na neke de hede bu seyda. Erê. Mesela sêde cana gelek cara mesela mêjê me me diçin û ku me qeza nekir mesela hana. Xwe jî di nav de bigere. Sêde mesela gelek mêjê me me qeza jî nekir me çûne û me jû yani me keyfa xwe jî me nekir mesela hana. Û carekê min ev min vê cemê me Xelîle bû sêdekê min wek digot digot mesela yek got mêjê lê çûbin û mêjê yani qeza kirî hebin nikare sine û rast e sêde. Na karê sineta dike. Sineta karê dike aha wê pêşiyê bidê qezaya lê bilê karê sineta jî dike. Wesa kana xwe hene li wiya nîmêzên Çi? Şans. Yegan birbû birniya ew. Wala qedera dî ka hema li wa ber wa prîz mîzê nîmêzên li wa dibira. Me herriya xwe tenê nênaniya. Awa başlık kir bira. Yani tema şevan wala şarja telefonê. Deka ca heme suala vîş cevabaya bidin seyda. Şarja telefonê hindik maya mecbûr em ê bikin û şarj jî ber me xuya nakin. Kerem ke. Yekî gotî seyda Akidetül İman kitabında Peygamberimizin hayatı bölümünde Peygamberimize bazı insan üstü özellikler atfedilmiştir. Gece gündüz görmesi, uzağı yakını aynı görmesi gibi bu özellikler. Hadislere göre mi yoksa başka bir kaynağa göre mi yazılmış? Bele. Teyit hakkında iman Wala edebilirsin. rast e. Mesela bê sehawî nedda erdê. Maalesef. Eva mesela ku bê sehawî nedda erdê ev ya newê, ew mubalaxe ye. Na, seha pêxember jî weke her cismî, weke her însanî sehawî da erdê. Lê vêya ku şev û roj didît ev ya ne tiştekî ecêb e. Ev ya pêxember aleyhissalatu vesselam Xwedê Teala bi xusûsiyeteke ku dayê da. Nêzîk û dûr weke hevdû didît ev ya ev ya rast e. Mesela nêzîk û dûr weke hevdû dibînê û şev û roj bi şev jî Xwedê pê dê dîtin ne ew e. Ma ne di mesela rojê de jî di mesela rojê de jî pêxember aleyhisselam du roja ser hevdû rojî digirt. Qut bû. O jî boşe.